Parlamenterên Kurdistan li ser firotina gaza şil axiftin û zanyariyên dijî hevdu belav dikin. Li gorî lêdwaneke parlamenterê Goran, Wezareta Samanên Xwezayî beriya ku naveroka girêbestê eşkere bike, girêbesta firotina gaza şil vajo kiribû. Şêrko Heme Emîn, endamê Parlemana Kurdistan dibêje, di wê girêbestê de ku Wezareta Samanên Xwezayî vajo kiriye, ew şerîkeyên ku derînan û veguhestina gazê dane van, her mehê 6 heta 7 milyon dolar qazanc dikin. Her wisa dibêje, beriya niha tonek gaza şil 192 dolar dihate firotin. Lê nihe bûye 275 dolar. Ev di demekê de ye. Ev gaz bi kargehên navxweyî bi 350 dolaran tête firotin. وەزارەتی سامانە سروشتیەکان گرێبەستێکی داوە بە کۆمپانیایەک، کۆمپانیای سورگاز بۆ هێنانی غازی شل LPG لە کێڵگەکانی کۆرمۆرەوە کە باری ئەکات کە ڕۆژی 700 تەن بۆ هەر تەنێک 275 دۆلار کە پێشتر لای کۆمپانیایەکی تر بۆ ناوی ساوس کوردستانە و پێش ساوس کوردستانیش دیسان لای ئەم کۆمپانیای سورگاز بووە کە پێشترەوە بڕەکەی 192 دۆلار بووە، دوایی کۆمپانیای ساوس کردی بە 200، ئێستا ئەمە دراوەتەوە بە 275 دۆلار. ئەمە لە ڕاستیا یەکێک لەو خەلەلە گەورانەی کە تیایەتی بۆ ئەمە بە شێوەی عەقدێکی بە شێوەی تەندەرین نەکراوە. Ew endamê parlemanê dibêje, ji bo selmandina axiftinên xwe çendîn belge heye û hindek jî belav kiriye. Lê endameke Parlemana Kurdistan ser bi fraksiyona partî napejirîne ku çi girêbestek wajo kiribin ji bo firotina gaza şil a Herêma Kurdistanê. ئەوەی کە من مەعلوماتم لەسەر هەبێ ئەوەیە کە حکوومەتی هەرێمی کوردستان ئەگە بە نیازی ئینتاجی غازی سروشتیش بێ ئەوە تا دوو ساڵی تر ڕەنگە بتوانێ ئینجا بنیەی تەحتی هەناردەکردنی غاز دابمەزرێنێ بۆ تەسدیر ئینجا بتوانێ ئەم غازەی کە هەیە بفرۆشێ. Herêma Kurdistan li 15 Hezîrana sala 2015 bi serê xwe neftê difiroşe, herçend e li ber erzanbûna buhaya neftê ew firotine nekariye hewara krîzên kûr yên Herêma Kurdistanê bêt. Lê her dîsa pispor dibêjin ger bêt û di kerta xazê bi zelalî serederî bête kirin, vê demê dişêtin hindek ji krîzên darayî çareser biket.